Pêşmergêt bê xewl û xeres. Pêşmergêt hîmayeta vî miletey diken. Pêşmergêt hîmayeta me diken. Bêne kuştin, bêne şehîdkirin. Sebeb çi xwîna wa bête rêtin. Îkil wa sê heyve dewata xwe kirî, jiyana hevjînê pêkînayî. Ev rûke dilê jinka wî hate sotin, dilê dayika wî, dilê mala wî hate sotin. Îkil wa gelî biselmana, bapîrê wî şehîd, babê wî şehîd û ew jî hate şehîdkirin. Û yê dîke gelî biselmana cihêl. Ev roke dilê çend mala hate sotin. Sebeb çi? Ka miletê me çi kiriye? Ka zulm kê kiriye? Ka xedrel kê kiriye? Ka teedayîl kê kiriye? Di vê heyvê de di va roja de ew rojin gelî biselmana ku miletê me bi hezareha derbider bîn. Bi hezareha hatîne sicinkirin. Bi hezareha hatîne kuştin û hatîne şehîdkirin. Bi hezareha derbider bîn. Hatine kêmyabarankirin. Hemû nexweşî bi serê vî miletey hatin. Belê miletê me gelî biselman a. Miletekê bi rehm e. Miletekê adil e. Miletekê biselman e Xwedê Tealayê digel da.